Niha wekî opozîsyona Sûrî di van du rojê dawî de ew belgenamaya derxist a ji bo çareserkirina krîza Sûrî. Di nerîna me de dîsa jî nerîn ew nerîn e ku ev opozîsyonaya ku xwe dibîne opozîsyona rejîmê ji aliyê desthilatdariyê bes ji aliyê mejî û hişmendiyê de xuya ye wekî rejîma Be'es a serê sersara seranserê 40 salî ku miletê Sûrî û miletê Kurd taybet di bin diktatoriyekê de jiyana wan derbas dikin. Niha rê opozîsyon jî xuyayî di hîn di wê ramanê de û ew mejaya mejîkî şofonî û mejîkî ku dixwaze ne gelê Kurd tenê îqsa bike. Ji ber di wê belgenameyê de gelek xal hebûn, xalên tê xuyakirin îtîraf nakin û Sûrî dewleteke gelek pêkhatî tê jiyan dikin û heta tê diyar dike nasnameya Sûrî ya olî jî. Ew jî ew jî cê nerazîbûnê ye û cê yanî cê tendîdê û stinkarê ye. Ji xwe ji bo mewqifê Encûmena Niştimanî Kurdî wekî beşek ji hundirê Îtîlafa Sûrî em bêhêvî bûn ku Encûmena Niştimanî Kurdî helwesta yê ji wilo bilindtir bana. Me teweqe dikir bi wî rihê welatparêzî, rihê niştimanî ku karibe xwe însîhab bikin ji hundirê Îtîlafê ku bibe amilek dext li ser opozîsyona ava xwe dike opozîsyona Sûrî ku ji wê mejiyê xwe yê şofonî xilas bibe û karibe tiştê ku li Sûrî seranserê 5 sala hatî kirin jê sûde bike ku azadiya hemû gelê Sûrî pêk bê.